Xwere ha wer delal ha wer delal o tu delalî Lolo delal heyran çiyay remana eşetî bilindo el milo wal çaxna bî Lolo bavê şukrî heyran bejna min keçikê ez rave el milo qaling nabî Lolo gunda welat xerîb ray li dilê rezîl ketiye sewra dilan lo ê bê tena bî Lolo delal heyran vê siba ewezê çûme bismila eşevtî lo berî wê da Hewar xwedê bavê şukrê skinî li qersa belek lo lo pencerê da Lolo gundoyê min got wezê serê xwe bi ser şoga vî xweş mêradim bira kofîka min bi qeydekê kolosê xwe girê da Ax xwere dila lo ê tu dila alî. Lolo dila el heyran vê siba e min o el çemo e çemê el milo şevtiya bi şêriyê Hewar xwedê kelek ca kelekê xwe berda bo el milo rexê vê gemî. Lolo bavê şukrê heyra mîratê xortiyê xweş lo al remanî Bavê şukrê heyra konê reş xweş el milo al koçerî Lolo gundo zewac xweş ji min û ji bavê şukrî re el milo al serhevî. Lolo bavê şukrê heyra xwedê ji min xwedê xweyvî îsalî pêra mîratê kolos bûna mîvanê li milo vê kofî Ax xwere dila lo ê tu dila alî. Lolo dila pezê bavê şukrî el milo pez hezarê Hewar xwedê min xwedê xweyvî biravê bi ketana ji gura el milo gurî hawarê Lolo bavê şukrî heyran biracê biştana ji min ji bavê şukrî re el milo jê 104ê Min ê bigirta wezê biçûma Diyarbekira ji dî ji bavê şukrî re bazar bikira rextê balçiqa welamanê Ax xwere dila lo ê tu dila alî. Wey saeta te xweş deng û tu li dinê be. Gelî temaşevanên hêja dîsa îro em bi mêvanekî nû, bi bernameyekî nû li pêşberî we û mêvanê dilê we nin. Îro mêvanê me Kiçûk Bêrtî. Wey tu bi xêr hatî, te me neşkênand, me dilê xwe bi dengê te û bi serpêhatiya em bêjin ku di nav êla eşîra me koçeran de pêk hatiye, te wê stranê got, ez bawer im ew stran jî ya Ehmedê Bêrtî û dîsa ti xêr hatî bernamê. Nav xêrê de dilê we sax be. Ez pir ji we re spas dikim ji bo va bernama we hat li Bîngolê li Çewlîgê çêkir. Ez jî wek ku hûn zanin Bêrtî Kiçûk Bêrtî me ji malbata Beyrika me. Ehmedê Bêrtî, Ehmedê Dengbêjî Ji mal em ji malbata hev in. Baş. Em yanî meriyê me yî û ew jî ji wê belê min strana wî got. Te baş kir saeta te xweş be. Ez dixwazim ji te pirs kim wek koçer wek malbat di nêz de em hev du nas dikin. Ez dibêm ku ez îro hatime Serhedê ez ê ku dengbêjê me yê li vir hene çend roja ez ê li vê dera Ez ê mîkrofona xwe bigirim, derî bi derî lêxim, ez we bikim mêvanê dilê temaşevanên me. Gelo wexta ku hûn zarok bûn, di êla we de. Em bêjin yan jî di malbata we de yan jî li koçeriyê li Zozanê Şerevdînê tu dikarî hinkî behsa xwe bike kiçûkiyê ji ku hat li ku derê bûn belê yan jî dîroka serpêhatiya jiyana xwe tu ji me re vekî. Erê serçava ez em ji malbat koçer in Bêrtî in. Em belê li dihatin Çiyayê Şerevdînê em li havînan li Çiyayê Şerevdînê dijîn. Em zivistanê jî diçûn Kirvan. Gundê Kirvan, Bêrtiyan li wê derê bi tevayî gundê wan bû. Li wê derê em zarok bûn, me li wê derê mektew dixwend. Ji wê şunda jî tabî ewikê derfetê dinyayê hindkî însan ji bo însana hindkî ewik çêbû, em bela bûn, em ji wê şunda çûn Eleyzê. Li Eleyzê jî me nede sala jiyan kir. Ji wê şunda jî ez vay de 20 sal e li Bîngolê jiyan dikim. Wey tu her bijî. Baş e ku tu jî wisa stranan dibêjî, yanî ez kêfxweş dibim ku mirov li bi dû em bêjin kevneşopiya xwe nin û dev ji wê rêçikê bernadin, ev gelekî min şa dike, şanaz dike û bi ser navê em bêjin kesê ku îro di mala xwe de goyê xwe didin dengbêjan jî dîsa em dubare spasiya te dikin. Ka di tûrê te de îro çi hebe, tu bixwaze çi ji me re bêje, stran em bêtir dixwazin Stranan ji we gudar bikin. Hey em ê strana bêjin. Tu demik ne baş da em bêjin tenduristiya me ne baş e. Me serma girtî vê sura da saw diwêjin. Salgin nexweşî ki heyî. Gelek derbas. Ez jî min jî saw girtî. Ev sînga dengê min pir zelal dernakeve zê dîsa qas ku min kane ez ê ji we re bêjim. Em qebûl in dengbêj çi bêjin kêfa me tê kerem kî. Lê lê dînê wezê derketim diyara min ez hesreta dilê rezî ra elo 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 bilim ba kêr hewar xwedê qirim çal mêrga mezin lo lo elo qirim ga kêr Lo lo la ku min gotiye berxabîne em ê ji hesreta dilê rezî ra lo lo e lol miya da Keko em ê teve rûni ra mîsanê par û pêrar îsal tezel hev di lo lo e lo wer hela elkên ax were dîna ê medînê wê Koçera em dînê e bes binale em teshila wa endim dînê oy. Lê lê dînê biral zozanê me şeref dînê ne baryana lo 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 berfa va bera Hewar Xwedê bira negirtana rê û dirbê lo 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 bazirga Lê lê dînê bira xeraw negrana xemlê qîzanê bûka nana wele şan û şoretê lo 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 bêrîva Ax were dîna ê Medînê wê Wesmera em dînê e bes binale em teshila wa endim dînê oy. Lê lê dînê min go bira dewre me destê ve dibirem bajon ber muradê lê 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 ber kele Lê lê kê bîna û kê zana û Di dilê maşiqê dil hevda destê vi dibirin xwe bavêjin lo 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 gola gerene kî ax were dîna ê me dînê wê wesmera ê me dînê e bes binale em teshila wa endim dînê way. Wey saeta te xweş, deng û tu li dinê bî. Baş e ku dengbêj henin, em dilê xwe bi dengê dengbêjan aş dikin. Ka tu hinkî te kîjan dengbêj dîn gelo yê ku navdar in? Dengbêjê ku min dîn Ehmedê Bêrtî, Ehmedê Apê Ehmed. Belê. Tabî em cem hev bûn, me ew dîn. Me belê bi dengbêjiyê pir. Wexta em zarok bûn em diçûn mekteb mektebê me kilamê tirkî digotin. Min dengbêjî pir nedigotin. Kilam milamê daweta min digotin. Belê. Dengbêjî ku min gudarî kir Şakir min gudarî kir. Ehmed min gudarî kir. Sidîqê Bozo. Belê. Min dengbêjê pir bi dengbêjê re têkiliya min çênebî. Çênebî. Na çênebî. Tu bi dû re bî şopîneriyê dengbêjî û te bala xwe dayî ser. Erê dû re şopîn şopîn. Ne wisa? E wisa. Wexta ku mal diçûn Zozanê Şerevdînê êlê em bêjin yanê tiştê ku zêde di bîrdanka te de di hişê te de em bêjin wek serpêhatî gelo çi heyî mesela tu dikare behsa serpêhatiyek xwe yî zaroktiyê ku tu bêje vî tişt qewimî ev tişt li ser min bandorek xweş yan Erênî yan jî nerênî yan baş yan ne baş li ser me hişt. Tu dikare serpêhatiya xwe ji me re bêjî. Di dinyayê de Belê. Mesela di coğrafya me Kurdistanê de Belê. gelek tiştê girîng qewimîne. Wan tiştan jî em pir xemgîn kirine. Belê. Ji êş û kederê dinyayê, êş û kederê dinyayê de pir me cefa kesk êş dîne. Yanê aliyê Aboriyê de ne. Belê. Aliyê tenduristî de, aliyê ewikê de, aliyê ku mesela êş û keder kelema de me gelek êş dîn. Belê. Mesela me li ji wê belê jî em diçûn zozana me koçerî dikir, me pir malbata me pir koçber new. Em diçûn gund, em diçûn çiyê. Ez me xwedî dikir. Ji wê belê jî em ez pir ewikê min bûyerê min î ku pir li min ez ji we re bêj qalê bikim nayê ewik tun in min nedîn yanî tun in. Yalniz êş û keder kelem min pir dîn. Wan jî li ser te em bêjin tesîrek bandorek hişt. Mesela Doktor Rodî jî li Şerevdînê Belê. dihat mala me. Belê. Em di hev re diçûn daweta ewika va şayiyan. Belê. Me kilam digotin, wexta me kilam digotin digot giş biskinin bira kiçûk bêjê. Belê. Digot biskinin û newêjin. Bira kiçûk tenê bêje û min bi dû bêjin. Belê. Min digot bi dû min Du hewan digot, yê di bi du min digot. Tev min kesî nedişt kes bêjî yanî. Min bêje kilamê daweta xweş digotin. Belê. Ê baş e, saeta te xweş be. Yanî tu dibêjî kî Doktor Rodî Demirkapî Erê. zavayê min e. Zavayê min e, erê. Belê. Xwenga min li cem e. Xwenga te li cem e. Erê. Dayika Qumrî. Erê. Ê baş, Xwedê emrê wê dirêj bike. Ka dîsa em kilamkê ji te bibîyin. Eyca kilama Şakir bêjim. Kerem ke. Me du hewê Apê Ehmed gotin. Baş e. Em jê yek Şakir bêjim. Werî mal cînar lê mal cîran lê Helîm canê De lê palê lê pulê serê min gorî terî û canî genciya min qurban xulqê şîrin lê lê qise danê. Delê lê Helîmê xwezil ji xêra Xwedê re mala me bi cîranê lê lê mala we biyanayê Bira di orta min û Helîma dilê min de cem cemeka şûşe û lê lê pencere biyanayê. Delê lê Helîmê xwezil ji xêra Xwedê re ulmê me ne cimlê lê elba min ê vanayê min ê bi xwenda bira cem cemeka şûşe û pencere lê lê li ber min ve vanayê Delê lê Helîmê şeva nîvê şevê destê min li çavê min li xeva şîrin destê min li bin serî devê min li nava xan û xetê gerdenê lê memkê tevyanê. Xwerî mal cînar, mal cînar lê Helîm canê oy. Delê lê Helîmê pezê bavê Helîm cana lê lê min hinde wike. Helîmê tu çend roj ez ê kula bigirim tu vaja bîne li gera binya mala lê lê tevî me wike tu pêşa ber me bilind ke lê lê min dibe wike. Wexta dê û bavê te valo gira cînarê te got çi de dibe mîka mezaye mîka mezaye lê lê va berxê wike. Xwerî mal cînar lê Helîm canê oy. Gelek spas, saeta te xweş, deng û tu li dinê bî, her dem deng dengê dengbêja bi radigoyê me de bi. Em dîsa vegerin ser jiyana te. Erê. Niha tu bi çi karî mijûl ê? Tu debara xwe çawa dikî? Ez na. Jiyana te yê rojane çawa dibore? Belkî bay ta bû sî bîsî sal zêdetir. Belê. Ez karê penêr dikim. Mandirecî me. Tu mandira te heye. Mandira me heye. Baş e. Ez li nav gel da li Xilbizûnê li çiyan li nav Bêrtiyan. Belê. Ez malê wan dikirim, penêrê wan dikirim. Ez bêrîtan tulum peynîrê difiroşim. Ez li vê dera li çarşiyê yasxana me heye, dukana me heye. Em rûdinin. Tu karê bazirganiyê em bêjin tu di nav bêrtiyan şîrê wan kom dike. Tînê li manderê dike peynirê tuluman û kî bixwaze tu ji wan re dişîne. Ne wisa? Kî bixwaze ji wan re dişîne. Wê saeta te xweş her bijî tiştekî balkêş e ji ber ku koçerî em bêjin dawî lê hatî milet nare nayê lê dîsa eva jî wek fikrek baş e. Ew jî pir kêm bîyê. Ji bo pêşerojê jî em bêjin wek nîmetê em bêjin Em bên bîrdanka xwarinê de jî divê peynîr serateye di taşteyan de em pê taşteya xwe dikin. Baş e, ev jî karkî baş e. Ez pê Karkî baş e. Erê baş e te serkeftî dibînim û kar û barê te jî serkeftinê dixwazim. Tu dixwazî stran bêjî, tu dixwazî gotinan ji me re bêjî, çîrokan ji me re bêjî, tu çi bêjî em qebûl in. Ana qirika min pir ewkê nade ez nikam bêjim da. Min ji belê ji te re got. Belê. Min got ez tenduristiya min ne baş e. Belê. Min serma girtî. Em jî dixwazin ku em ta ji ku derê hatine vira, em jî dixwazin ku çiqa dengbêjê me hene. Daha tu tu 15 20 ro mehekî di şunda batana çiya em ê bişûne çiyay Şerefdînê. Şuna min Em ê rokê werin herin zozanê Şerefdînê jî. Şuna min mandere danî min ê hûn bikirana misafir mêvan. Em ê werin. Em biçûna me li wê derê wenê weniyê rind me rayî bidana me çekimê baş bikirana. Ferzan Bêrtî hatiye li wan dere kiriye min jê re alîkarî jî kiriye. Etevê geriya me. Baş e. Me em ji me ji te re alîkarî dikir. Kekê kiçûk em dîsa kalamkê ji te bibîn. Werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê ax werî lê lê ma ku ma dilê rezî lê lê dest helandê. Lê lê zeriyê bar wexta jor joristana ê xanimê bar wexta jor joristanan Zeriyê bi Xwedê we zê narim zozana şîv û şevîna van şivanan Ez ê ser bal û bejna ez rav ra tu cara bala xwe bernadim Xemlê qîzanê bi kaşan û şoretê bêrîvanan Lê lê xweliya min bê li serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser qewr û qiryarî Soziyarayên Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Ax werî lê lê ma ku ma dilê rezî lê lê dest helandê. Lê lê zeriyê min got tu na lawkê min şîrinê xanimê tu tu na berxê min şêrînê. Hewar Xwedê taxima destê lawkê min kê razê welatê me Serhedê lê dijerînê. Lê lê wezê çer bikim tu tuna muşê nerme kurmê berxê lo min aşkênê. Lê lê xweliya min bê li serê wî mêrî wî camêrî Sel dilkî ra di dila lo lo dihevînê Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Ax werî lê lê ma ku ma dilê rezîlê lê dest helandê. Hay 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 wey saetî xweş be. Dirêj in dirêj. Belê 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 saeta te xweş be tu her bijî. Spas dikim. Gelo wexta ku li zozana dawetê we dibûn. Erê. Gelo gulê govenda tune û xeynî dengê mêra. Hew hew pir baş. Tu dikarî behsa wan hin çend nava tu ji me re bike. Yanê kîjan jina dengbêjî dikir li ku dikirin. Wexta ku diketin govendê ez çima ji viya ji te dipirsim tu zane ez wê serpêhatiyê. Wek ku ev malbata min jî ez jî pê dizanim. Erê ez zanim. Lê çavdêriyek min e ji bo çandê heye ji bo ku em malbatek serbest in. Erê. Malbatê me de çiqas ola îslamiyetê em bêjin berî du zayîna Îsa re belav bû jî Erê. jinên koçeran em bêjin xwe nadin paş. Li pêş bûn. Jinê me yê ku rext û çekê xwe li piştê hûn diçûn pêşiya em bêjin wexta şer derdiket diçûn ez bi vana jî dizanim. Yanê ji bo wê ez wê pirsê ji te dikim. Gelo wexta ku li zozana em bêjin şayî dibûn, dawet dibûn yan jî em bêjin şînê me dibûn. Gelo kê serkêşiya wan wê derê dikir? Kî hebû di nav vê civatê de? Di nav civatê de ez ana tek tek navê wan Neynim ziman ama di nav me bêrtiyan de gelek qîzê me gelek kilamê xweş digotin. Belê. Gelek kilamê xweş digotin. Mesela di dawetan de kilamê pir girîng, kilamê pir xweş, dengê wan wek dengê qanzan û qulinga bûn. Dengê baş bûn. Pir gelekê gelek hebûn yanî. Wek mesela ji em bêjin Kewser hew tu dizanê. Qîza xaltiya min e. Meyrem hew nav me de mesela em bêjin Xedra hew digotin. Belê. Pê de ez ana navê wan tek tek nayê bîra min. Yê ku te dîne mîna ku sankî em bêjin yê nifşê dayiyê ne. Nifşê ku ez behs dikim ez pir zarok bûm mesela tê de hejdî li ber hew. Dapîra hejdî li ber hew, zerga hew. Zerga digot. Zerga xaltiya min e. Em bêjin fetî hew, fetiyê kilam digotin. Qîzê me bêrtiya de em bêjin yê ku niha li er erê li Ewropayê jî bela bûn em bê qudret hew, şênayî hew. Gelekan kilam digotin dengê wan jî gelekî xweş bû şev ku meriv diket nav nivîna. Belê em bêjin li li cîkî li warkî mintiqek em bêjin li her warkî de yan jî 11 yan jî 15 kon vedigirtin. Me jê re digot şênî. Em li ewkî hûn, em li Gaxura hûn, navê şunekî Gaxura yî. Belê. Wê çaxê Doktor Rodî zariyê xwe sunet kirin, suneta zariyê wan bû. Em jî li wê derê li wê derê hûn deh 15 mal bûn. Îcar defçî, zurnecî jî anî hûn. Belê. Me bi ro em radiketin bi şev Me govend digirtin. Hetanî sibê. Hetanî sibê. Erê. Wê çaxê jî gelek kilamê girîng, kilamê baş me digotin. Mesela ana bîra min de yê. Hoy narê narê kilamik hew min digot. Wexta min digot giş didan sikanê. Huzna tev me û Huzna jî li wê derê û digot tu. Huzna Apî Sadiq. Erê digot hûn kes nebêjin. Digot bira kiçûk tenê bêjin. Belê ku tu bêje ez dikarim bersiva te bidim. Hoy narê. Berê. Em bêjin. Erê tu bi kerem ke. Ama ku dengê min tîne. Tîne tîne. Ez ê bersiva te. Sevka sorole gulya darê hoy narê narê hoy narê narê Sevka sorole gulya darê hoy narê narê bê dilam yarê. Sevka sorole gulika darê hoy narê narê hoy narê narê Sevka sorole gulya darê hoy narê narê bê dilam yarê. Wez dar davêm tu were xwarê hoy narê narê hoy narê narê Ez ço davêm tu were xwarê hoy narê narê bê dilam yarê. Ez ço davêm were xwarê hoy narê narê hoy narê narê Ez dar davêm tu were xwarê hoy narê narê bê dilam yarê. Hat barana vê baharê hoy narê narê hoy narê narê Çû barana vê baharê hoy narê narê bê dilam yarê. Hat barana vê biharê hoy narê narê hoy narê narê Çû bi barana vê biharê hoy narê narê bê dilam yarê. Cîka dayne li biniya darê hoy narê narê hoy narê narê Ciya dayne li biniya darê hoy narê narê bê dilam yarê. Cîka dayne li binya dare hoy nare nare hoy nare nare Cîka dayne li binya dare hoy nare nare Bêdilam yare. Xevka xweş o li paşila yare hoy nare nare hoy nare nare Xevka xweş o li paşila da yare hoy nare nare Bêdilam yare. Xevka xweş o li paşila yare hoy nare nare hoy nare nare Xevka xweş o li paxila yare hoy nare nare Bêdilam yare. Hat barana vê payîzê hoy nare nare hoy nare nare Çû barana vê payîzê hoy nare nare Bêdilam yare. Hat barana vê payîzê hoy nare nare hoy nare nare Çû barana vê payîzê hoy nare nare Bêdilam yare. Cîka dayne li binya gûzê hoy nare nare hoy nare nare Ciya dayne li binya gûzê hoy nare nare Bêdilam yare. Cîka dayne li binya gûzê hoy nare nare hoy nare nare Cîka dayne li binya gûzê hoy nare nare Bêdilam yare. Xevka xweş o li paşila qîzê hoy nare nare hoy nare nare Xevka xweş o li paşila qîzê hoy nare nare Bêdilam yare. Xevka xweş o li paşila qîzê hoy nare nare hoy nare nare Xevka xweş o li paşila qîzê hoy nare nare Bêdilam yare. Her bijî. Wey saeta te Her bijî, saeta te xweş, tu jî her bijî. Te baş bû ku tu hatî bernama me avazên zêrîn te tac kir. Gelo tu ji bo nifşê nû çi em bêjin pêşniyar dikî ku bala xwe bidin çanda dengbêjiyê ew jî ji vê çavkaniyê avê vebixwin? Ji vê çavkaniyê be ez bin ewikê dîwana dengbêja da ez dîwana dengbêja pir rûneş newim. Ez bin refê dengbêja da jî mezin newim. Dûra jî min meraqek be dengbêjî xweşa min çû. Min hik xwest ku ez dengbêjiyê bêjim. Baş e. Min dengbêjî çend heb kilam got ez pir jî dengbêjiyê jî nawêjim yanê ez tek yek cara dibêjim. Yek cara ez pir dengbêjiyê pir yanê ez bi kar naynim. Ha yanê ev halê te yî ku tu baş bi kar naynî ku te baş bi kar ban yana dê me Na îro îro tenduriya dest tendurestiya dengê me rewşa dengê min ne baş e. Yanê ez te ra bêjim îro en herî xirab îro yî. Na dengê herî xirab yê dengbêja jî ji bo me misqalek zêrîn e. Em gelek spas dikin. Te me Mesela neşkêna. kilamê Tu Doktor hat Rodî bernama hewû. me. Kerem ke. Kilamê Doktor Rodî hewû mesela ew ê ku dibêjin were hayê hayê. Erê. Ew kilama ez wê jî dibêjim yek cara. Belê. Îro feqet dengê min bi kar nayne ez ê Bernamekî din de bi soz be ez têm dîsa bi te re bernameyê çêdikim qet tu meraq neke. Em dîsa sipasiya xwe ji te re dikin ku te me neşkênan tu hatî tu bû mêvanê awazên zêrîn em gelek sipas dikin. Gelî temaşevanên hêja dîsa em hatin dawiya bernameyekî din. Hetanî heftaya pêş me em dibêjin deng û awazê dengbêjan ji goyê xwe kêm nekin. Dem baş.